Rêz û silavê min bo hewa her qulîçkeka hin lê bin bi xêr û silamet bin. Evro ke ez behsê babetekê giring dê bo hewa kem babetekê peywendî bi me hemiya ve hebît. Ew jî derûnê me. Bi hukmê hindê ev e heft heşt sal ez vî mecalî da şûl dikem û li nav sosyal medya teqrîben sê sal ez şûl dikem gelek pisyar bû min tên. Xelk dibêjin bêhna ma teng e. Hestê te nerênî me yê teng. Em dikevîne xemokiyê fetre fetre û gelek xelkî ji wan e hemî tiştekê hey di jiyanê de ê şilayê madî ve şûlê xwe yê hey tiştek jê kêm nîne bes bêhna wan hera teng e û nizanin eger çi ye sebeb çi ye. Tîfê xwendina min li Ewropa xwendî û ew zanistê mî ev ê ketiye ber destê me. Ê bara pitir bara pitir arîşê di me derûnî û bihên tengiya me û dil tengiya me û hestê di nerênî heko em çêdibin bo me dizivirine ser wextê zarokîniyê, biçikatiyê, kewata ew sedmê dibû me çêbîn, ew rîdanê dibû me çêbîn, me bi çavê di xwe dîtîn, me gulê bîn. Û heta ew rîdane peywendî bi me jî venebin şexsî ve me dî dibin, me gulê bibin. Ev e hemî tesîr û kartîkirina li ser me kirî. Çawa? Hesaba xwe bikin. Heko em zikê dayika xwe de emrê me 40 roj, 40 roj memorî eqlê me yê veşartî dirist bît. Wan rîdan û ehdasê li derê hemiya xezin diket. Kewata bijîn dayik û bavê te şerî dikin û tu 40 rojê di zikê dayika xwe de û ew mişkila dikin, ew mişkila hemî memoriyê te û eqlê te yê veşartî xezin dikin. Îca hesaba xwe bike. Heku tu tê der ser dinyayê û xebsê dibînî û mişkila dibînî û deng û basê te nexweş dibînî û xemê xelkî dibînî û hemî têne xezinkirin. Ê têne xezinkirin mekteba erşîfî li eqlê me yê veşar tiştek nahête berzekirin. Heta li bîra me jî nemabîtin her tesîr ser me dike. Tesîr ser reftara me dike, silûkê me dike, serederiya me dike, ser çarenivîsê me dike di jiyanê de, ser wan peywendiya dike ew peywendiyê dewra piştê me. Û ev e bara pitir Xelk vî tiştî nizanît. Xelk nizanît. Dibijîtin me hemî tiştekey bû bêhna min a teng e. Okê hemî vê dibêne paqijkirin. Ew sedmê bi serê te hatîn hemî vê dibêne çareserkirin. Çê nabît em wisa bihêlîn û bêjîn wela ji bîra min çû. Bi çikatî bavê te şeqek li te dabîtin belkî tu bêjî wela ew şeqe li bîra min nemaye ew êşan e. Ê ew êşan e li bîra te nemaye. Bes ya li bîra te may heku bavê te şeqek li te da. Kewata Hedes û hest ê hedes, rîdan, xû te naêşînîtin ew zilliha li te de. Bes çi ew hestê di peywendî bi wê rîdanê ve heyn hêşiyê di mayn. Hêşiyê di mayn. Li vê rê em dê ça çareser kin ew zanista ketiye ber destê me em hesta ji rîdanê vedikin, jêk vedikin ku ew heste nemîne. Û ev jî bi rêka rahênanê zanistî ku di halê hazir de min korsê di onlayniyê dirist kirîn ku ez harîkariya xelkî bikim ku ji van hestê nerênî xilas bibîtin. Rahênana şêm deme hewa evro ke ku her tiştekê dilê te de bît û tu pê bêşî Wereqekê û qelemekî dê îniye der wereqeka spî bît ya bê xet bîtin da peywendiyê gel eqlê me yê veşartî biketin. Têgehiştî ne mobayîl bît ne ipad bît wereqe û qelem bît binivîsî ew tiştê tu pê dêşî ew hestê te nerîniye ku bo te çêdibin birîne xarê nereve bara pitir xelk heko hestê nerênî bo çêdibin xwe benç dikin. Çawa xwe benç dikin? Dê revin. Ê dê çi dixwe mijîl ket mobayîlê ve, snapê, instagramê, miselsela, ê derketinê dê revît û ev e xeletiyeka mezin e. Çunkî hinde sal e me yê tu nixaftî. Ê me yê tu nixaftî. Ew sedme û ew rîdanê tu nexweş û ew hestê tu nerênî hemî me ye ew ê tu xezin bîn me yê tu veşartî. Û ev e wel me diketin rojekê ji roja me înfîcar bîn em peqîn ê xelelê derûnî bo me çêbin em têk biçîn. Bara pitir xelk înfîcar dike li ber tehemil nake. Ji ber hindê ku hestê tu nerênî bo te çêdibin birîne xarê henaseka kîr pelkêşe bi rêka difina xwe. Pelkeçe pirêka devê xwe hemiyê bîne derê sê cara û binivîse jêderê van hestêt nerênî çi ne? Ji kî ve hatîne ev hestêt nerênî? Ê ji kî ve hatîne? Hizira xwe bike berî saetekê çi çêbûye, berî du saeta çi çêbûye, dihî çi çêbûye, pêr çi çêbûye, bîne derê geh xwe bigehîne rehêt arîşê, rehêt arîşê li kî ve ne? Da bizanî, da çareser bike. Heka em geştîne rehêt arîşê ve me çareser kir. Eger bi ser ve me got wela filan kesî tiştek got em ji be hindê ez aciz bûm. Yanî ew bû çi tu aciz bûyî. Diyar e te bi arî bixwînîne, diyar e ew tiştê wî kesî gotî bilfiil wisa bûye û tesîr ser te kiriye. Têgihiştî? Ji be hindê vê tu mirov xwirîn te xwarê û bi geh te rehê arîşê ka çi ye, ka wata tu binivîsî ka ew çi tişt e tu êşandî. Binivîse, binivîse, binivîse bi serî, bi serî, bi serî bê rastiyan. Çunkî her tiştê em bi serî dinivîsîn ew ji eqlê me yê laweyê veşartî mekteba arşîfî tê te der. Em tênîne bi ser ve, bi ser ve em taveyne se wereqê, piştî hingê dê wereqê tu dişê bixînî û bitirînî û bisojî û pavê. Ku tu têz bikey aya ew hedese hêşta kartîkirina xwe heye yan ne, dê rabî têz dikey piştî hingê bi du sê saeta dêniye bîra xwe wê hedesê ê ew tiştê tu pê êşa eger hat û hêşta tu pê êşa Mana wê hêj tesîra xwe ya li ser te may, hêjta ya may. Dê çi key dê ravê dîsa dubare ve roja paştir. Roja paştir dê wê rahênanê dubare ke li ser wê hedesê dê çawa têst ke ev be. Ku tatî te têst kir aya ev hedese paqij bû yan ne? Eger hate bîra te û paqij ne paqij bû û te yanî teyna bîra xwe hestê te baş bû ne îhtiyadî bû normal bû bû te mana wê wî hînî te paqij kir û te xwe jê rizgar kir û ev hestê di peywendî bi rîdanê ve heyn neman okê em neşên tiştekî ji bîr kin tiştek jiyanê de bi navê ji bîr kirin nîne gelek têne def min bijim min divêt filan kesî ji bîr ke min divêt vê sadmê ji bîr kem min divêt vê hedesê ji bîr ke em neşên tiştî ji bîr kin tiştê hatiye rîdan dê mînîtin bes em dê çi keyn dê wan hestê di peywendî bi vê hedesê ve hey em dê paqij keyn ê kewata ku hedes tê te bîra te tu naêşî normal e adî ye kartêkirinê li ser te naketin wisa tu dişê hemî rîdanê di xwe paqij bikey. Bêguman ew sadmê di mazinê di wekî teheruşa cinsî, wekî ji dest dana kesekî ezîz, wekî yanî sadmeka atifî bo me çêbibîtin, ev e muhtac e pisporekê zîrek bîtin, yê şaraza bîtin, harîkariya te biketin. Okê, dibêjime te ne bi hebka û ne bi dermana, çunkî bara pitir xelkê me hez diket hebka bixotin, çunkî hez diket zî çareser bî û ev e çareserî nîne. Heko tu hebka dixwî nisaxiyê ne nahêlî te erada nahêlî tu û gelek gelek layenê te nerêniyê teyn hebka okê em hebka bi wa kesa dinivîsîn ew kesê di wez'ê wa gelek xirab meselen kesekê ey hindê rejbîne hindê rejbîne ê tûşî sedmeka atifî bî yan sedmeka mazin bî wî hînî li bera xwe bikujî. Yê hizra xwe kuştinê û întîharê dike. Vêrê em dê hebka deynê ku pê binvît, okê? Ku pê binvîtin ku eqlê wî yê lawaî bi sefitînît, eqlê wî yê veşartî wê sedmê piçek xefîf biketin û piçek sefitînîtin. Ê melefa bi sefitînît ev e baş e. Ew jî bo fetreka kurt, ne berdewam. Çunkî dê alûde bît, dê mudmin bît ser hebka. Kewata em li vêrê dibêjîn heram e kesekî tirs hebît yan torabûn hebît yan weswasî hebîtin biçîte doxtorî û hebka bixwe çunkî eve çareserî nîne an xemokî hebît xemokî jî ê îlla eger rêjeka gelek geleka bilind bît û hizra xwe kuştinê û întîharê biket wî hînê dê ke wekî dî rêkê diyê ten yê di zanistî yê di siruştî ku em çareser bikeyn tirsê torabûnê weswasiyê xemokiyê, hestê te nerênî, van tişta, sadma, rîdanê te nexweş hemiya paqij bike ku tu hest bi arambûnê bikey di jiyana xwe de. Dîsa bextewer bî ku tu xwe bi rabirdûyê ve girê nedey bi rîdanê di berê ve. Tiştê çû çû em neşên bi zivirênîn. Her tiştekê bi serê me hat. Ne em şên ji bîr kin û em ne şên wextî jî bizivirînin. Bes em şên çareser bikin. Em şên dirist bikin, te'dîl bikin, teslîh bikin, paqij bikin ku li gel vê rîdanê em bişên bijîn. Hekû tête bîra me em aciz nebîn û ji bîr jî nekin. Her tiştekê hatiye serê me bo başiya me bûye. Bo başiya me bûye. Belkî tu bîniye bîra xwe gelek tiştê nexweşê hatiye serê te. Tu wî wextê de tu gelekê aciz bûyî û te yê xwe bi erdê dadayî û bo çi bi serê min hat û bo çi bi serê min hat û û tu gelek gelekê aciz bûyî û bi qeher ketî. Bes piştî mawekî, fetrekê, salekê, du sala tu yê zivrî te ya gotî erê wela tiştê bi serê min hatî baş bûyî bi serê min hatî. Ji ber rêka te, rêka jiyana te û mesarê te hate guhorîn. Daxwaza derûnekê aram bo hewa hemiya dixwazin hin şên peywendiyê min bikin bi rêka Instagramê at Doktor Awaz 365 û zaytê min www.awaz365 dot com û Facebook Awaz Hecî. Rojeka xweş bo hewa hemiya dixwazim bi xatira.